Em diçin nav Kobanê Adnan Misko çalakvan bi me re ye. Kak Adnan dem baş. Dem baş serçava. Kak Adnan tu li Kobanê şer niha li ku dera Kobanê ye? DAIŞ gihiştiye ku derê û ji kî derê vekişiyaye? Em ji rojhilatê Kobanê de dest pê bikin. Şer giran a diqewime bi taybet di taxên Mikterê de û di taxê Sînaa de û kaniya Ereban de li wê derê şer diqewimin bi dehan terorîstên DAIŞ'ê hatin kuştin. Hetanî navenda asayîşê hatin lê pişta ewna paşta vekişiyan gotinek niha heye dibêjin ku nêzî dist hevî yên DAIŞ'ê dorpêçkirî ji aliyên YPG'ê de her wiha ji aliyê Başûrê Kobanê de terorîstên DAIŞ'ê xwestin tankên giran derbasî hundirê bajêr bin lê YPG û YPJ bersiva wan da û bi dehan hatin kuştin. Niha cenazeyê wan jî ser ser cada in nikan cenazeyê xwe jî rakin. Li aliyê rojhilatê Kobanê bi taybet li ser rê gundê riya gundê Minazê xwestin bi tangan hundir Kobanê bombebaran kirin lê hatin Bersivdayîna balafirên Tehalfê. Belê. Li ev roja sisiyan e teyareyên ê Tehalfê balafirên wan li ser ezmanê Kubayê nehatin xwar. Bi dehan tang û mitfeiyên wan şewitandin lê mexabin ewna nikanbûn ew pêşketina wan bisekinandin ji ber ku ewna bi siyaseteke nû hatine bi mîtoran silehan derbasî hundirê bajêr dikin. Yanî yanî Kurd li wê derê êgo şer dikin Ti mifayê çi çi fêdê dibînin ji êrîşên Hevpeymaniya Navdewletî? Yanî ez karim ji te re bêjim heta niha ti fayde jê nedine. Tenê ku li wan dixin ew na zêdî êrişî bajêr dikin. Heta niha wekî we rapora xwe de jî xuya kir ku nêzî çelî di dest jindirê Kobanê dest wan ê. Ti ez bawer im ti fayde heta niha li ji YPG û YPJ re nekirin. Tenê ji wana li hundirê bajêr re germ dikin helkî dîn ser Kobanê de dişkeyînin. Belê, Kak Ednan te jî te amaje pê kir çalakvan Berîn Hacî got me telefon bard kir got PYD bi DAIŞ bibûrin. DAIŞ bi şêweyekî nû çekan derbasî Kobanê dike ew jî bi rêya motoran. PYD çekê xwe ji ku tênê? Ew çekên hundir Kobanê de tenê ê YPG'ê ê ku ji mêj de li hundirê Kobanê de heta niha tî nû derbasî hundir Kobanê nebe tenê ê ku ji dest wan digire ji dest DAIŞ'ê digire pêşe dike ji dijî wan. Û ev ên kevin e ku dest wan de. Ê nû tiştê derbasê di nêv destê YPG û nû hatinî tiştek ez bawer im tune. Tenê Yanî tu piştgêrî ji wan hêzên Kurdiyê ku şer dikin tu piştgêrî ji war nayê kirin? Yanî ji aliyê çekan de? Tu ser artêşa azad dibêjî ez bawer im. Belê. Yanî li Kobanê niha kî şer dike li gel wan, li gel Kurdan? Li gel YPG û YPJ artêşa azad heye ew na bi wan re şer dikin lê ez Li ku derê ew şer dikin kak Ednan? Ew li beramber bi hev re her du şer dikin. Tê alî ku em bêjin cihekê di dest YPG'ê de û cihek di dest artêşa azad de tune erd û hundirê bajêr li dest wan her du gadê. Em nikarin bêjin cihek di dest YPG'ê de û yek di dest artêşa azad de. Belê. Kak Ednan niha asta şer yan pêşketinê çawa ye? Kî pêş ketiye bêhtir niha DAIŞ yan PYD kariye xwe li cê xwe bigirê? Yanî ez niha wekî ji te dibêjim û ez li ser deng dikim li ser ezmanê Kobanê tam bê mije ji ji cî ku balafiran avêga lê xist li ser ezman tam ezmanê Kobanê tam bê ewr e ewrên ê û ku ciyê ku dişewitê ez dikarim ji te re bêjim artêşa DAIŞ'ê pêşta tê lê YPG'ê ber xwe dê û bi dehan ji wan têne kuştin. Tenê ewna pêşta tên, YPG'ê bersivê dê ji wan tên kuştin, ew nikarin pêşta bên. Tenê ku pêştabûna wan tê ew li bersivdayîna YPG'ê tên, ji wan têne kuştin. Ewna cihê xwe de ne, bes êrişî hundirê bajêr dikin, YPG'ê bersiva wan dê. Yanî wekî we di raporê xwe de ji xuya kir, çel ji dest wan dê. Ez bawer im YPG ji wî zêdetir dest xwe ber nade, naketî em dibêjin di halê hicûm de YPG yanî ew êrişî wan dike. Belê. Belê zor spas kak Adnan Misko çalakvan ji Kobanê til gel me bûyî.